rêxistinên ciwanên Rojhilatê Kurdistanê di binkeya navendî a Komaleya Şoreşgêr de civînek pêk anîn û di vê civînê de şanoya hilbijartina meclisê baykût kirin. Roja pênçemê 26 befranbara sala 1398 rêxistinên ciwanên Rojhilatê Kurdistanê di binkeya navendî a Komaleya Şoreşgêr de civînek pêk anîn. Civîn bi bistek bêdengî bo rêzgirtin li tev şehîdên Kurdistanê dest pê kir. Piştre hemû rêxistinan helwêst û têbînên xwe piştî gengeşekirina rewşa ciwanan di Îran û Kurdistanê de alogorên deverê pirs û mijarên girîngên roj û cîhanê li hember li darxistina hilbijartina meclîsê ragihandin û piçre rêxistinan bi weşana daxuyaniyeke hevpar û hevaheng hilbijartina şanoya meclîs a şêvra îslamî baykot kirin. Beşeke vê civînê bo gengeşekirina prensîbên lêjneya havahengî ya rêxistinên ciwanan û pejirandina xalan hatibû terxankirin û biryar hate dan ku lîjne bi bihêzî û çendîn karên hevpar û çalakiyên berdewam kar bike û amadekarî bû duhemîn konferansan ciwanên Rojhilatê Kurdistanê bike.